Daxwaza me Kurda tî silev ji pirsa silev de manî ser ziman yanî peymana me civakî hêja ye û nefs el wext jî. Yanî Sûriyeyê yanî heta vê nav me lê kirî ke qewra musteleh Sûriye em dîroka gênde zanin yanî. Heta vê sînorê siyasî me siyasî em vê jî zanin. Hîn em ke kûr binirxînin yanî dîroka Sûriyê ne erebê sinê ne. Heva heqîqetek yanî vê tiştê heqa zanibin lê balê xwe pê diyê gi Cûleniyê gi id îtîlaf xwe dibînin zihniyetek şovînî û îslamî selefî yanî her dek digîn hev de xêrî xwe kesî qebîl nakin yanî milekî de şovînî te dî nîzama behs li vi derê çembera erebî çi kir li vi derê heqê gelê me kurd Hîzam el Erebî Hîzam el Erebî nefs hevna jî bi navê şûnê şovînî bin Bi navê teterruf dînî xeyrî rengekî qebîl nakin. Me ede wê pirsgirêke din ma nav wan de. Heva heqîqetek e. Bi xwe ne yek ne. Bi xwe mezehê bine her tiştek e. Di vir de mavê me Kurd a. Li Rojavayê Kurdistanê heva heqîqetek e. Û seke em di bi roja xwe de em nabên bes Kurd. Rewşa Sûriyê viqa sal di rejîma Behs de ji şêstî de heta 2004 de û xê berî rejîma Behs jî pir hatin. Nîşan da û îspat kir, daxê fikr û felsefe ne bi rastiya dîrokê Sûriyê re bê, halê Sûriyê hev e. Te dî bi hezara kuştin, xirabûn, şehîd, goçberbûn, tu çi dixwazî Sûriyê? Aha. Di vir de biroca Rêveberiya Xweser rewşa Sûriyê de gi eqalîm ne, gi Rêveberiya Xweser îdarat zetiyê bin, heva rastî ke. Xêrî vê Sûriyê ê ber herbek ehliyê here. Zatim em dibînin Dewletê Tirka dixwaze herbek ehliyê çêbê. Muhammed Culenî şîaratê xwe baş in. Dike xetit pe'l. Eynî Beşar Esed bîtûnî den dikir. Muxatebe dikir gelê Sûriyê derda. Em efala dixwazin. Yanî mamoste anî ziman.